Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşewana em îro behsa rojiya Şewalê rojiya şeşeka em bikin. Ka rojiya şeşeka çi rojî ye, kingê meriv digire, meriv bi çi awayî digire, xêra wî çi ye? Em kî behsa wî bikin. Niha Hetê Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kesê ku meha Remezanê rojî bigire û piştî meha Remezanê di meha Şewalê de şeş roja jî ji wê mehê rojî bigire her wekî ku salkî sala wext bi rojî be. Îca evana ji me re şans in. Hetê Resulullah ji Xweda dibêje ji Xweda re dibê dibê ya Rebî dibê umetê beriya umeta min umrê wan pir dirêj bûye. Tabî pir îbadet kirine em bêjin. Îca umeta min umrê wan kirine 60 70 sal em bêjin. Îca Xwedayê Teala aja ji wê wê bonê hinek şansa daye me umeta Hezretî Muhammed Mustafa. Mesela di meha Remezan de şeva Leyletul Qedrê heye ku Xweda di Quran de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim Leyletul Qedrê xeyrun min elfî şehrin ku ji hezar mehî bi xêrtir e. Hezar meh ku dike 83 sal. Yanî em bêjin însanekî deca du sala bike dike 160, çar sala, 10 sala, 5 sala diçe li Kurd sekine mesela. Ayca rojî jî kesê ku şeş ro rojî bigire her wekî salek sala wext bi rojî be. Îca gelî temaşevana êk me rojî girtiye Xweda qebûl ke û êk rojî negirtine jî Xweda ji ana pê de girtina rojî teke nisîbê wan jî em ji wan re dua bikin. Em ti car nifira nekin em ji wan re dua bikin em bêjin ya Rebî tu wan hîdayet bikî ya Rebî tu rojiyê tekî nisîbê wan jî limêjê tekî nisîbê wan jî tu bi wan şîrîn bikî. Îca êk me rojî girtiye Xweda rojiya me qebûl bike Xweda îbadetê me eger ê Quran xwendine ê ku xêra xwe pera dane xelkê ê ku xelkê anîne îftarê ê ku limêja qeza kirine limêjê sunet kirine limêjê terewîha kirine xitma dewra Quranê xwendine muqabele vesaire Xweda van tişta timama qebûl bike û înşallah em bawerin jî wê qebûl bike. Îca piştî ku rojî diqede roja Eydê tabii ji xwe rojî nayê girtinê. Îca di vir de meselekî wisa bi henek bêjim bira parî kêfa temaşevana ji we re. Îca dibê camêrkî behs dike dibê em çûne herhalde li hecê bûye. Îca dibê yekî rojî girtiye roja Eydê. Îca dê min gotiye Xwedê ji razî rojî nayê girtine roja Eydê. Roja Eydê her du roja Eyda nayê girtin. Te bi çawa rojî girtiye parî sekîne gotiye çawa nayê girtî gotiye. Dibê min gotiye ma pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye rojî nayê girtinê. Îca dibê gotiye ma ez ji bo Xwedê dikim çi îşê pêxember pê zanê ew xwe aqilî wî girtiye. Îmana wî îmana wî demekî quwetlî bûye dibê ez ji bo Xwedê digirim çi îşê haşa enê pêxember pêketiye falan. Îca neyse ev ya îşê parî ku kêfa were min got roja Eydê rojê nayê girtin. Êk roja Eydê qediya ji di wê meha Şewalê de ku mehê Erebî dibêjin meriv kare ser hev jî bigire şeş royê xwe meriv kare rokî bigire du ro negire du ro bigire sê ro negire wesaîre û ji xwe hûn zanin ku royê duşema û pêşema Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam bi rojî bûye rojî girtiye duşem û pêşem pir rojê bi xêr in. A meriv kare duşemê û pêşemê ji xwe re bigire êk dilî wê hebe. Yaxud di wan meha de mesela eyamê bît ku dibêjin 13, 14, 15 ew jî roja wî pir rojê bi xêr in. Meriv kare sê roja têxe wê çaxê 13, 14, 15 û sê ro du jî wekî dinê meriv ji xwe re bigire. Em gune ne emrê me derbas bû. Eger emrê me 30, 40, 50, 60, 70, 80 çi derbas bû belkî em negihîjin salka dinê. Niha ê ku çîfçiyê ku erdê xwe cot nake û mewsima wî diqede mewsima cot û toxim. Îdî çiqat toximê li mal hebe jî ku bire îlac nikare ba çikî te dibê te çima nabe dibê seyda zeman derbas bû îdî ez ana bavêjim jî çê nabe. Wî bo şer e. Aja ku meha şewalê derbas bibe em bêjin wela em ê rojî bigirin xêra wê xêra rojî wê were ema xêra rojiya meha şewalê wê ji me re neyê wê nebe weka salekî. Îca Niha hinek însan xweda şîfa xêrê bişîne parî giran in mesela diçin doktorê diyetîsyena ê ku dibê zeîfbûnê doktor dibê mesela filan tiştî nexwe filan tiştî nexwe filan tiştî nexwe naxwin ji ber ku zeîf bibin. Yaxud hinek însan hene min bihîste mesela sirf ji bona ku zeîf bibin rojî digirin. Ji bona ku zeîf bibin rojî digirin zanî. Îja em ne ji bona ku zeîf bibin, em ji bona ku kêfa Xwedayê Teala were û em ji xwe re di deftera xwe ya xêra de em hinkî hesab bidin topkirinê roja mehşerê înşallah û Teala Xwedayê Teala deftera me destê rastê de bide me. Ku hesab û kitabê me li ber mîzan ku teraziya xwe de rehet derbas bibe. Wellahî ê ku dilî wî hebe îrade ye her tiştî dike mesela. Bêje çiya qul kim wê çiya qul bike mesela. Îro dewlet çiya qul dike dibînî da rê çê dike mesela anî. Îca ku meha Remezanê tê em dibînin wê çawa ve em dikevin etirê a rojî hat a ma da ro ma pênc ro ama xweda qewetê dide ê ku dilî wî heye ji xwe rojî digire û hele hele weka rojiya îsal gelek însana ez dipirsim bê welleh rojiya îsal pir xweş derbas bû. Heqîqeten jî rojiya îsal muezzem xweş derbas bû. Yanî germ nîn bû, ro pir dirêj nîn bû. Ji xwe dankê me nedixwar. Me êvarê şîva xwe dixwar. Dêlva şeveqê jî me paşîva dixwar. Nîvro me nedixwar yanî. Îca Xweda roja me teva qebûl bike, xêr û xêratê me qebûl bike, fitirê me qebûl bike. Îca em ê ku karibin em ji xwe re şeş ro roja şewalê jî bigirin. Ne şert e ku li ser hev be yan zikê vê mehê de be bira weka salekê jî ku em rojî bin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda.